Bi rastî ev hozana min çêgirî ser şehîda re. Şehîd tu çendê methê wî bikî, tu çendê pesnê wî bidî, şehîd î miqedes e li ba me. Hîjî kêm e. Tu çendê methê wî bikî herî kêm e. Ji ber canê xwe fîdayî dike. Ji ber ne şehîda ba me nikarîn vegerîne vê derê, me nikarîn bêne ser axa xwe, milkê xwe. Vica ji ber wê kê jî ka ev şehîd çêbûn rehma Xwediyê li gora wan bê. Ev hozane min çêkir. Ne roja şehîd bûn roja dî min çêkir û min ser wan re mew kir. Ev hozan min çêkir bi rastî evan şehîda ji dil da dilê min. Ji dil ez ber ketim. Min hozan min çê negiriye jî û min hozan min negotiye jî. Şixulê min stran in û Û bijme te dawet û dîlana wan ez dibijim ez diçime dawet û dîlana wan ez dibijim. Ev hozana berî bû min çêkir û hozana berî bû min got jî şixulê min ne hozan û gotin in şixulê min stran û heflewa win. Çawa kete fikirê min de ez vê hozanê bijim bi rastî a şehîda ji dil da dilê min ez bijim. Min stran heyne berhemek jî min hazir kiriye li 2020 li vê salê îşela ez ê deynim. 32 stran me heyne peyv û awazên min in. 3000 stran bîtir jî min heye ê hunermenda çi fleklorî, çi erebî, çi tirkî, çi farisî ez bîjim. Ez van strana ez ê bîjim. Bi rastî li 2017 bû Dîsa li Radyoya a Kurdistan min got, birayê min Feysel Elî bû, wî jî lîqayeke min kir, heqê me êziya dîmî winda ye. Û vîdeoklîbek jî min çêkir li ser şervana, piştevanekî me nebû. Ez bijim te piştevanekî me nîne. Niha min vîdeoklîbekî dî heye, ew jî li ser şervana û ser êzidîtayê ye. Ji ber haka bikeve dîrokê de, ji ber Dijmin zanibê em heyne, em ji kesî natirsin, em xwe ji kesî re naçimînin. Ji viya ji wê jî em van strana wan çêdikin ke bikeve dîrokê de dijmin zanibê em heyne em êzidî. Hey pîrê minî delal wextê sûretê te dibînim Ez desta li kêleka wertînim Ez nexera li pî nexera hiltînim Ger wa min e te'l ez nikarim xweziya xwe daqurtînim. Pîrê min emrê xwe nexwarî li kulîlka te de ez te şehîd bibînim.